Niha jî birêz Guman Hisên endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê mêvanê min e da ku bêhtir li ser rewşa Swêdayê rawestin. Birêz Guman dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Parêzgeha Swêdayê di çi rewşekê de dijî heta ku gihişt vê astê ji nerazîbûna xelkê wê? Belê spas bo vexwendinê. Yanî Swêda em berê zanin û ne ne nû ye. Yanî rewşek wayî taybet heye ji gelek di gelek awa de û di gelek radeya de. Yanî ew pêkhateyekî hevgirtî ye, pêkhateyekî ku nasnama wî ne yanî nayê derbaskirin û jêderketin jî jê nîne. Jixwe ew yek ji wa problemê ku wê bi çi awayî Gava ku hinek dixwazin mesailên demokratî di Sûriye de pêk bînin li ser mafê yek yanî kesayetiyê yek ji wa kêşeyê çareserkirinê ye. Û dîroka Swêda bi rejîma Beşar el Es yanî vê rejîmê re ne ne tiştekî nû ye yanî di wextê Hafiz Esed de jî Selîm Hatûm gelek astengî hatin serî wî heta hate kuştin jî ew yek ji wa kesê arîkar bû pê re. Lê Swêda bi taybetmendiyekî dihesê û xwe nabînê yanî heta niha wilo têkil nebûye bi awakî dîrek zindî di di tiştê ku di şoreşa Sûriya de pêk hatî heta vê qonaxa gelekî nêzîk jî sloganê wan bêhtirî wan e girêdayî bûn di bi rewşa wayî aborî û pêkanîna. Lê di vê dawiyê de hatin guhertin birêz Goman. Di vê dawiyê de slogan û dirûşm hatin guhertin, wêneyên Beşar el Esed, wêneyên Hafiz Esed hatin hilwişandin, hatin daxistin, hatin şewitandin. Belê rast e, lê ew hemû nabê nûnertiya Swêda ya wê pêkhateyî dike. Ji ber yanî tesîra ku li Swêda tê kirin ne li Swêda tenê heye. Libnan jî heye û ji xeynî Libnanê jî heye. Yanî tesîrê dikin di du rijêmê gelekî xelkê Swêda kirine di metirsiyê de berî sê sala DAIŞ berda ser çavê wan e. Ji aliyê Der'a ve gelek astengî ji wan re çêkirine. Dengin derdikevin lê li hember wa dengê derketîn ku ew sûret qetandin yan ew karê hate hate kirin li ser radeyeka lêvegerê wan e dane diyarkirin ku ev ê hanê nûnertiya Swêda nekiriye yanî. Lê dimîne di baweriya min de eger bi vî awayî berdewam bike wê Swêda bi tevayiya xwe bikeve di warê ku yanî li dijberî rijêmê rawestin ji ber yanî zerera ku li wana tê kirin di aliyê aborî û di aliyê pêkanîna jiyana wana ew dibe sedemê dîrekt ku va helwestê hanê bigirin û rijêm nikare Va tiştê hanê ji ware pêk bênê di vê qonaxa anha li devera rijêmê tevayiya wêna nema tiştek ne tê kiryarî ne peyda dibê. Baş e tu jî rewşa Swêdayê baş dişopînî birêz Guman. Niha di vê dema niha de rewşa em bêjin asta nerazîbûnê di çi qonaxekê de ye? Çima kêm bûye? Çima ne wekû em bêjin hefteyên berê bû? Eber neketim pirsa te çi bû birêz? Belê. Belê. Min got ez ber neketim pirsa te. Baş e. Niha rewş li Swêdayê çi ye? Eger em behsa ew çalakî û xwepêşandanên ku derdiketin çima kêm bûne, çima wekû berê ne bêhtir çalaktir in? Ne yanî min destpêkê jî got taybetmendiyeka Swêda heye û ew taybetmendiya hanê divê berbiçav bibe. Yanî ez ê li ser radeya opozisyona Sûrî bêjim. Kî nûnertiya Swêda dike di opozisyona Sûriya de? Nebû. Di qonaxeka destpêkê de jî nûnertiyek wa lawaz bû, qels bû, nedihate kirin. Di do rewşa Swêda ew taybetmendiya wê na ne destê Swêda tenê girêdaye xelk û pêkhateyên Swêda weke hemî pêkhateyên Sûrî. Destdirêjiyê derve jî tê de hene û ew dihêlê ku ew rade bilind bibe ya kêm bibe li gor çareseriya Sûrî û pêşeroja wê ya ku tê ew di wê qonaxê de tê ajotin. Belê. Baş e birêz Guman, piştî ku Swêda derketin hin çalakiyên em bêjin biçûk Li Humsê, li Helebê taxên di bin kontrola rejîmê de derketin. Wekû nerazîbûn li ser rewşa xizmetguzariyê. Eger heye di demên pêş de şoreşek. nû li dijî rejîma Esed li van bajarên ku di bin destê rejîmê de were hildan? Belê, yanî ev pirsa hanê giring e, lê gelo ew ew yanî ew xwepêşindanê ku derkevin, wê sloganê wê çi bin, wê bi çi awî de bêne ajotin. Heger xizmetguzarî bê, heger ji bo birçîbûnê û nan û wana bê, di radeya siyasî de nayê îstixlalkirin. Divê yanî û ew rewş di baweriya min de heta niha pêk nehatiye ji wa kesa re li wê deverê ku va karê hanê bikin. Yanî belkî karibin aniha Rûsya, Îranî heta qûnaxekî hinekî wilo yanî xwînekî bidinê de ku ew ew ev karê hanê wilo serê xwe gelekî dernexin û beloq nebin. Lê her du dewlet jî aniha di aloziya de ne. Ji bo wilo eger kesek hebe piştevan bê şoreşa Sûriya re û ez bawer nakim yanî Kesî wilo berbiçav û diyar nîne. Karîbane wa texziye bikir baweriya min de wê emrê vê rejêma hanê yanî wê zeîf kirbane ji halo bêhtir. Belê. Gelek spas ji bo birêz Guman Hisên endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê li ser beşdarbûn û axaftinên te. Spas.